Li ser torên medyayên civakî jimarek ji xortên Rojavayê Kurdistanê destpêşxeriyek bi navê destê xwe bidin hev dane destpêkirin û çend daxwaz ji tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistanê kirin. Derketina Encûmena Niştimanî Kurdî ji Îtilafê her wiha û PYD û ew tev demê ji Heyet Tensîq û hege û partiyê din ew îtarê din hane dervayî herdu û li hev rûnin yekrêziya Kurdan çêkin her wiha a didiyan çêkirinek leşkerî taybet yanî cêşekî Kurdî taybet. Ji alî xwe ve endamê Encemena Niştimanî ya Kurdî Newaf Reşîd kêfxweşiya xwe bi wê gavê anî ziman lê got, Dibê gavên din berî vê gavê werin avêtin. Yanî ji bedêla ku bibêjin encama bibêjin, netaîca bibêjin, bira ew ji vir bê û ew ji vir bê, bibêje ewil li hev bikin. Wê çaxê ji bedêla ku anha ew li ba rejîmê ne û ew li ba heyetê tensîq in û em jî li ba îtîlafê ne û her yekî ji wan ji me re dibêje ê kêmtir bixwazê em ê bera bên ba me, îca em bibêjin ê zêdetir bidê me em ê herin ba wan. Di plana van ciwanan de ku çalakiyên cor bi cor li dar xin da ku dengê xwe bigihînin tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistanê. Heger gil Rojava bin ê gil li bajarê derve bin ê gil Kurdistana li bajarê Kurdistanê bin li vê de rûniştî bin li Hewlêrê em ê her yek li cihê xwe Kurd li kwîdekê bin em bi hev re Ilm didin hev, em inu her yek li cihê xwe derkevin, em dengê xwe gişt di nefsa rojê de, di nefsa saetê de bigihînin hevdu, inu doza me yek e. Destê xwe bidin hev, em Kurd tev de bi yek bin. Encumena Niştîmanî Kurdî û tev demê berê niha sê rêkeftin, Hewlêr yek, Hewlêr dido, Duhok yek, bi hev re îmze kiribûn. Lê heta niha Yek ji van rêkeftinan cîbicî nebûye. Her aliyek siyasî li Rojavayê Kurdistanê riya xwe yê siyasî taybet hilbijartiye û tê de dimeşe. Jimarek ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê jî daxwaz dikin ku her du alî riya xwe bikin yek û destê xwe bidin hev da ku karibin mafên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bi dest bixînin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.